Em dixwazin jî em nas bikin bi ka siyaseta Amerîka çiloyî, nerîna wan li ji her çar perçeyê Kurdistanê re çiloyî, ji qediya Kurdî re çilo li vê nerînê lê dinere. Wê çilo li dinyayê gişê Amerîka gelkî xurt e, bêtir deng yanî ew kare qediya me hel bike. Em gelkî kêfxweş in ino dengê Amerîka bibe televîzyonek û ev televîzyoneya jî bêtir kare bibe ino dengê miletê Kurd li her çar perçeyê Kurdistanê bigîne rayê am li alemî bi şekil am û bi rayê am li Amerîkê bi şekil xas û bêtir kare bi di van menatiqê me de di van deverê me de menatiqên canibekî wilo textiya kevê cê etherî cê etherî ku xas bi mentiqa me nî a Kurdî a li vê li Rojava. Bi rastî ez gelkî kêfxweş im dengê Amerîka bibe qenatek ji ber înterneta Rojavayê gelkî zehmet e û zeîf e. Lê niha em dixwazin ser Rojava birekizînin ji ber jiyanek zehmetî em derbas dikin xasten fîa şebaba wê ciwana xwendin nema wek berê ne karek ne jiyanek em gelkî zehmetiyê di vê jiyanê dikin û lê niha gelkî keç û xortê me derketine ji derve em dixwazin vî tiştî nas bikin û van meşakilê me ji me re derxînin. Ino her çar perçeyên Kurdistanê heger bên şopandin tê de wê wê baş bi û kultura kurdî jî li her navçeyeke kurdî wê kurd giş karibin bêtir bibînin kurdên navçeyê jî û ên diaspora jî wê baş bi. Di vê deke jî em dixwazin nerîna Emerîkî jî siyaseta wê di mentiqeyê de di guhertinê çê dibin wê rola kurda çi bi wê pêşeroja Mentiqê bi taybet ji bo Kurda wê çi be em dixwazin ev jî hûn bal bikişînin ser. Em kêfxweş in ku ev dezgeha Dengê Emerîka îro ku emrê zêdî 80 salî derbas bûye bibe programekî televîzyonî weşanayê bi zimanê Kurdî be karibe bi êş û derd û azarê miletê me yê Kurd bi mubaşereten dakeve nav xelkê. Gelek êş û derd hene îro nehatî xwanêkirin. Em dixwazin ev dezgeh bêtir di nav xelkê de vî tiştî bişopîne. Em kêfxweş in gelekî gok dengê Amerîka bû televîzyon. Em dixwazin em nas bikin ka li hundirê Amerîka demokratiyîn, cemhûriyîn gelo kî li kî dema Kurda dike, kî dema Kurdê Sûrî dike di vî wed'ê hesas de, di vî wed'ê zehmet de em dixwazin em nas bikin bê çi li hundirê Amerîka divê ji alî Kurda de.